Hîn tîrûşkên roja nû ya bêdilovanî xwe di bejna axê û sinûran nepêçabû, bi sedan koçber li ser hêla asinîn ya ji kar ketî bi gavên giran xwe digihînin sinûrî. Li aliyekî polîsên Yûnan û yê din hêzên Makedonya. Hin kes pêwîstiyên xwe ji ser bermaykên gilêşi li ser wêrê kom vebûyî vedibînin. Hinek li ser karton û li jêr naylonan razayne û yên çadir heyî bextewerên herî mezin in û bi berdewamî grûp digehin. Helebiyekî bêxwedî û semyan li welatekî digeriyêt bo bibîte pawan. مرتي وأولادي قتلوا ثلاث أولاد وزوجتي. Hevjîn û zarokên min hatine kuştin. Sê zarok û hevjîna min jî. Ez bêkes im. Em rastî zulmeke mezin hatin. Koçber bûn. Gelê Sûriyê hemû koçber bûye. Em bindest in. Ji hejarbûnê, ji birçîbûnê, ji îhanetê. Tevî vê yekê jî hîn ez dijîm. Lê ez nexweş im. مريض. Ji ber qehrê neştergerî ji dilê min re hatiye çêkirin. Ez bêkes im. Her kesek dixwaze zû derbasî aliyê din bibe û kes jî nizane çi li wî alî heye. Di nav rêza dirêja trênek ji mirovan nexşandî kesên Rûdaw li bendera Esîna dîtî silav dikin û bi girnijîn serkeftinê dinexşînin û diînin ziman. Dibe ya gehiştina wan be bo evî sinûrî. Babû 50 kîlometre ev geşt hat meşê. 50 kîlometre. Wallahî me biskewîtan xwedê kiriyim. Hemîşê nabim ku heger xew de be nekam ji xew rak. Evên bira rakeve zirar nakî ziaj nebe. 50 kîlometre ev geşka bira ev geşka 50 kîlometre dikane bimeşê. Ez bi qurbane çavê te. Silavê ji kê re bişînim? Kesî silav ji me re neşat. Kelî silav rêz û hermet ji va zarokan re negirt ku ku ez silavê ji kesî re bişînim. Ev e giliyên semyanên malbateka Kobanî ne ji partî, desthilat û siyasiyên Kurd. Malbateka ji 20 kesan piranî zarok û jin pêk dihêt û meheke di rê de ne. Ez û zarokê xwe em pênc zarok em hene, ez û xêzanê xwe me. Xwişkê min û pismamê min in û birayê min li gel min e. Em teqrîben 20 nefer in. Em xelkê Kobanê ne. Em ji gundî Tilêj bêne. Em hatin mala me hemû xerab bû, cîranê beledî bûn ê mireb el emnî bînin dibêjin. Ê me mala me gî xerab bû, tiştekî me nema. Ku em vegerin li Kobanê. Em mecbûr bûn, penaber dibin. Em carna hê li Yunanê û li Tirkiyê şarih bi dest me nekewt ku em lê bixewin yanî. Û halekî bi zor zehmetî em derbas dikin. Mecbûr in ji vê çareseriyê pêva niye. Zarok ew pêkhateyên sîmayên wan hîvî û hêzê dibexşin nifşên din bi xewnên mezin mezintir ji temenê xwe li aramgehekê digeriyên. Nav min Diham e. Xelkê kî rê Diham? Ê Kobanê. Kengî re ji Kobanê hatî? Saleke. Li ser evî sinûrî nerêkxirawek alîkariyê, nesaziyek tenduristiyê û tenanet bajêrvanî jî cihekê ku kêrî rûniştina li ser axê û ne li ser çûpê be bi koçberan durist nekiriye. Lê bazirganî eger biçûk jî be berdewam e. Zarok qurbaniyên herên mezin in di hemû şeran de. Di rêyên qaçaxiyê jî de li ser lêvên wan girnijîn dihêne dîtin û di birîna sinûran jî de ew li her kêlîkekê digeriyên ta ku yariya pê bikin.